Du grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê 175 darzeytûnên heşt cotkarên Kurd li gundê Meydankê, gundekî Efrînê birîne. Çalakvanê belgekirina binpêkirinan li Efrînê Mistefa Şêxo ji Rûdawê re got, Çekdarên grûpa Sultan Murad bi fermandariya Ednan El Xuwêlid ku weke Ebû Welîd El Ezî jî tê naskirin, sed darzeytûn Yên sê cotkarên Kurd li wî gundî birîne, qut kirine. Şêxo got, çekdarên grûpa Hemzat jî bi fermandariya Tariq El Cûrî 75 darên zeytûnan yên pênc cotkarên Kurd li heman gundê Meydankê birîne. Ew darzeytûnên her du rojên Yekê kanûnê yanî yekê vê mehê û çarê vê mehê hatine birîn û weke êzing ji bo Ezazê hatine şandin. Ez ê niha hinekî ji we re bi grafîk behsa qutkirina darên zeytûnan li Efrînê bikim. Hûn dizanin ev jî mijareke me ya sereke ye bi rastî darek be. Hinek dibêjin deh dar çi ne, sed dar çi ye? Darek jî girîng e. Yanî dareke zeytûnan li Efrînê were qutkirin sûc e. Ne sed dar, ne du sed dar, ne hezar dar. Hûn zanin hinek darên zeytûnê li Efrînê hene temenê wan 600 700 sal in. Hesab bikin ji xwe re. Binêrin roja yekê vê mehê meha danzdan min got sed darên zeytûnan hatine birîn. Darên kê bûne? Darên Nûrî Cebir, Malek Hecî, Muhammed û Melek Emîr bû. Roja çarê vê mehê jî 75 darên zeytûnan hatine qutkirin. Çekdar mekdar wan daran qut dikin. 25 darên zeytûnan yên Welîd Şêx Osman bûn. 14 darên zeytûnan yên Mihemed Hubo bûn. Du darên zeytûnan yên Hûrik Hubo ne. Sî dar zeytûn yên Abdulhenan Abdulrehman in. Pênc dar yên Îbrahîm Îbo ne û 40 ton êzing jî yanî bûne êzing ew darên ku hatine birîn bûne êzing 40 ton ew darên ku bûne êzing ji bo Ezazê hatine şandin ji xwe re li wê derê çekdar bifiroşin. Niha jî ez ê ji we re behsa krîza mazotê li Rojavayê Kurdistanê bikim. Zivistan e, sar e, Krîzê dest pê kirî. Yanî weke tê xwestin mazota germkirinê bi dest xelkê nakeve, bi taybetî bi dest wan kesan nakeve ku karê wan bi cotkirinê heye. Yanî karê çandinî û zîraetê dikin. Li Rojavayê Kurdistanê çandiniya genim ji aliyê cotkaran ve berdewam dike. Ev yek. Lê bihabûna mazota çandiniyê, bihabûna tov, toxim yanî, bihabûna semadê, barê cotkaran gelekî giran kiriye û hiştiye ku bes beşekî mezin ji cotkaran zeviyên xwe bi kirê bidin xelkekî din bi xwe neçînin. Rêveberiya Xweser îsal mazota erzan a taybet bi çandiniyê nedaye cotkaran. Li gorî Zanyariyên ji şarezayên çandiniyê ku gihîştine Rûdawê rewş bi vî awayî ye. Binêrin, her lîtreyek mazot bi çi qasî ye? Bi 4300 lêreyên Sûrî ye. Cotkirina her donimek zevî jî bi du dolaran e. 400 dolarên Amerîkî yanî bêhtirî 5 milyon lêreyê Sûrî bihayê çandiniya sed donim zevî ye. Her Tonek tov jî bi 430 dolarên Amerîkî ye. Binêrin ji xwe re her tonek semed bi çi qasî ye? Bi 500 heta 550 dolaran e. Ji bo sed donim zeviyên beşî tonek semad pêwîst e û ji bo sed donim zeviyên avî jî bi kêmanî du ton semad ji bo cotkaran pêwîst e. Îro em zêde li ser meseleya cotkirin û zîraet û çandiniyê diaxivin. Ji ber ku cotkarên Rojavayê Kurdistanê mazota amûrên çandiniyê ji bazara reş dikirin, mesrefê çandiniya îsal ji her Hemû salên derbasbûyî gelekî bihatir bûye, zêdetir bûye. Şarezayekî pisporekî di warê çandiniyê de ji Rûdawê re da zanîn ku 176 dolar mesrefê çandiniya deh donim zevî ye, yanî gelek e. Endezyarê çandiniyê Abdulqadir Tîşê jî ku bi xwe bi salan rewşa çandiniyê li Rojavayê Kurdistanê dişopîne, dibêje hemû pêdawîstiyên çandiniyê îsal gelekî biha bûne. Dîmenên çandiniya genim ji gundewarên Qamişlo ne. Roja sêşemê hatine kişandin û ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatine şandin. Rojên dawî yên çandiniya genim in. Li gorî zanyariyên ku tora medyayî ya Rûdawê ji cotkarên herêmê wergirtine, lêçûna çandiniyê îsal ji her sal zêdetir e. Ji ber ku mazot ji bazara azad tê kirîn ku bihayê her lîtreyekê nêzî 4300 lîreyên Sûrî ye. Şarezayekî di warê çandiniyê de ji tora medyayî ya Rûdawê re da zanîn ku 176 dolar lêçûna çandiniya deh donim zevî ye. 40 dolar bihayê cot e. 86 dolar bihayê tov e. 50 dolar bihayê peynê anko semadê ye. Li vê firoşgeha pêdawîstiyên çandiniyê Endezyar Ebdilqadir Tîşê bi salan rewşa çandiniyê li Rojavayê Kurdistanê dişopîne. Wî ji tora medyayî ya Rûdawê re got, hemû pêdawîstiyên çandiniyê îsal pir biha bûne. Mazot biha ye û tune ye. Bizir biha ye, semad biha ye. Heta ajotina traktora ku tên erd bajon gelekî biha kirine ji ber mazot biha ye. Yekî karker were meşrûeyê xwe biçênê û av dê bi serfirazî û semad û derman heta bi talî zehmet e gelekî. Tîşê ku xwediyê ezmûneke mezin e di warê çandiniyê de, got jî ku beşek ji xwediyên zeviyan êdî zeviyên xwe didin cotkaran da ku barê lêçûna çandiniyê ji ser milên xwe rakin. Mişkileke bi rastî. Felah çi dike erdê xwe dide muzari'a. Belkî yekî muzari'a dide exî perê te hene dikaribê ji min re av dê û bizir werên û semadê û filaheta vir de wê de asta ya bi nêvî ya bi hesad ya bi tiştekî halo rastî xisareka ji ê feleh re. Ê wilo wilo çêbûye yanî wextê nikaribê bikê wê çawa bikê. Mecbûriya wî ev a wilo ye. Wed'ê me îsal halo ye. Bi rastî tirseke gelkê mezin ji mûsim heye. Parsal Rêveberiya Xweser yek kîlo genim bi 43 sentan dikirî ku nirxekî cihê razîbûna cotyaran bû. Lê kêmiya baranê û daketina asta ava çem û rûbaran sal bi sal tirsa zerer û ziyanê dixe dilê cotyarên Rojavayê Kurdistanê de. Hisên Omer, Rûdaw.